خوجهیا دربیسیە ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لە سووریە و ئەنجومەنە خوجهیا شەهید جوان قەتنا داخویانیەک دەرباری vejandina roja cejna Newrozê sersala Kurdî belav kir û têde daxwaz ji endam û alîgiro miletê Kurd kir ku beşdariyê di ahingên sersala nû ya Kurdî bikin. Dih roja çarşemê Xocehiya Dirbêsiyê ENKSê Encumena Xocehiya Şehîd Ciwan Qitna di daxuyaniyekî de daxwaz ji alîgirên xwe û cemawarê Kurd kir ku di roja 21 Adarê de beşdariyê di ahingên Newroz û sersala Kurdî ya 2721 de bibin. Cihê ahingê jî pişt gundê Sêbîrkayê gundewarê Dirbêsiyê demjimêr dehê sibehê.